Silav were hevalan, hêvîdar em sax û selamet bin înşallah. Me niyet bû ev klîp destpêka havîne çêkeyn, bes nûke jî hindek hevala birader pisyar dikin ku çi cûrê muberîde guncaye bo mala me. Taybet ev ixtisasê muhendis mekanîk e, bes min ferdê klîpekê çêkem çê dibî cê mifayê bît bo hewa. Destpêkê bo hindê bizanê ku qiyasê muberîde guncaye lazim e hecmê xaniyê xwe bizanê. Yanî metr murabbeyê xaniyê xwe bizanê fî irtifa bîte mukeeb. Yanî ev xanî çend metr mukeeb e. Ku pişê muberîde guncaye ixtiyar ke. Eger muberîde biçîk bî taban şiyanendinî ne malê sar ket tazînît. Eger mezin bî ji bî lêndê ku pareka zêde dibû kirînê serf key, karebeka zêde jî bû serf bît. Bo hecmê muberîde lazim e CFM bizanî. CFM bijît cube feet per minute. Hecmê mukeeb feet hewa ku her deqet havêj. Du cûrê muberîde me yê hey. Muberîdet sabitin, muberîdet portablên ku tu şê bînî û bibe tayret binda te mecale hey bo dikane bo otxorfeyek wisa kar bînî. Ew sabitin mezin tu ser dektê te te girêdan. Ku em hesêb bikin ew dekte şîveka hindis şîveka hindisî hatiye çêkirin. Meşhûle mewadê ne çi dût plêt bît, filîm bît an cips hat bite çêkirin. Ji bî ew babet babetê dî jî tesîr ser heye. Yani ew muberîde kî ve te dana ser balakona an ser baniye. Dirêjeyê dekte çend e. Ew xanî kîş menteqe, menteqa germ e, mu'tedil e an sar e tesîrê xwe heye. Xanî hemî lazim e ezil bît. Pitir derge û pencera. Ku ew cihê xanî heta vê dikevît nakevît sîbere wacê wî kîş rexe. Ew mewad ku bû çêkirina muberîde hatiye çêkirin ku polîmera em bijîn plastîk bît, plêt an asin bît ferqê wê heye. Ew pûşal wê an bijîn ka an selulozî wekî dibêjin karton bît ferqê xwe heye. Ew makîne ku ser hate çêk şûr şûr ket ser ku du cûr me yê hey. Du tayme ku qayîş ser te te girêdan an BLDC ye ku bijîn inverter ku bê qayîş e. Ew jî tesîrê xwe heye. Vêca bo hindê lazim e bizanî ku qiyasa xanî çend e. Bo qiyasa xaniyeka 60 metrî em hesêb bikin fî irtifayê 3 metr bîte 180 metr mukeeb. Lazim e tebdîl keyn ser ku di feet ku metr mukeeb te feet mukeeb ku di fî 35.3 dikeyn ku bîte 6354. Wexta em gehiştine vê reqemî lazim e bizanî ku dirûsteya xanî kîş menteqe ye. Çunku tesîrê xwe heye. Wexta dibêjin menteqe sar bît, menteqe çiyayî bît, yani her se deqe an du deqe û nîv lazim e ew hecmê hewa bête gorîn. Yani muberîde şiyanên de hebît her se deqe an du deqe û nîv ew hecmê hewayê biguherîn. Eger mu'tedil bît du heta du û nîv deqe. Eger menteqe germ bît du deqe heta yek deqe û nîv lazim e şiyanên de hebît ku ew hewa hecmê hewayê def'a ket ku ew hewa xanî bête guherîn. Ku bo misal em dibêjin ew xanî menteqa ku germ e yanî du dê ixtiyar keyn 6354 da beşê du bîte 3177. û bo destnîşankirina muberîde di muberîde ku piçek qewîtir dê ixtiyar keyn ku zix nekevîte ser. Ku em dê 3500 yani eger CFM muberîde 3500 bît di guncayê bît bo xaniyeka 60 metrî. Bi bo Kurdistan em metr mukeeb saet muberîde te hesêb kirin yani ege tu hesêb key lazim e 3500 fî 1.699 bikey bîte metr mukeeb saet ku bîte mukeeb 5900 ku bîte 6000 yani ege hecm muberîde bît vêre hesêb bikin 6000 di guncay bît bo xaniyeka 60 metrî. Ji bilên de me du cûrê muberîdê hen wekî ku şûr dikin yani yekê wekî bagordan e dibêjin bagordan ku santrifûj e ku dibêre dibêjin bagordan. Ya duyê jî pank e ku pank şiyanên de hey ku def û sehab yani hewayê havê jî tu zivrînî te be. Ku bijin pang dîf tecrûbên de ku bijin dengî diket bes santrîfûj hewayeka hade an dengî wî kêmtir e. Bû mesela em dibêjin mesela ege muberide 18,000 bît 18,000 bît bû xaniyeke 250 heta 400 di guncay bît ege xanî ezle herarî bît. Yanî lazim e bizanî ku ew xanî telefa enerjî çend e. Ege gelek pencer debil cam nebît, dergehê wa bi serober bît, dîwar şiyane ezle herarî nebît, ew lazim e ew tebeqa domahîkê bît, herare pitir bît, ew lazim e ew heta vê bikê bît, lazim e muberîde ku şiyane hinde hebît ku ew telefet enerjî, ew ji destdana enerjî zivrî te be. Hêvîdar em cihê mafayê bît bi hewe û fayde jê wergirin. Muwefeq be inşallah.